Selam, here birê min. Kerem ke. Ya Allah, ya Rab. Hûn çawa ne birê min? Zarok çilo ne? Elhamdülillah, elhamdülillah. Mişo teke dinya bûye. Hê, Hesin? Mişo, mişo. Ê. Ji malê berdayî ji xwe bigo belkî li cem te be. Ê derî? Ji mal derketî û xeyîdî ye, nizam ku çûye. Çima xeyîdî ye? Ya ez ê emeliya şefit çêkim û tu zanî pere mirtine ne. Ê bela çêke. Û pere mirtine ne. Ka çilo bikim? Hê Hesin. Hey Rovî, tiştê te lazim bê dek tê te. Tiştê te ne lazim bê tu xwe ker dike. Emelî kir ser xêrê be em ê bên balê em ê bên balê. Hey jehro ez çûm. Nebe jehro. Ez heleka dikim. Pere ne ji min lazim bû lo. Hê Hesin. Ez çûm. Selamu aleykum. Hela birazî ser çava kerem bike birazî kerem bike. Çavay birazî. Wallah elhamdülillah amo tu çavay. Baş elhamdülillah baş baş. Xwedê bike Rabbî. Birazî bavê te dilê î ser te vebû. Te digeriya çi bela te yê? Erê wallah we gelkî dilê bi ser min ve ya. Heke dilê bi ser nebana we nedişt ez bazdim ji malê. Hê Hesin. Ya Hesinê çi? Ma sema'ê te nediguhê te de na. Hesin biha bûyî biha bûyî. Ka va sema'a bide me. Ê amo tu çawa yî? Birazî gava çerxê çuxilînim ez semahê ve dimirînim. Erê amo, wextê ew hinek werine cem te semaha xwe pêxe. Ew çi dengê te xurt guhê perta guhê min qetan. Çi bela te yî te de ji malê qeriyayî. Ma amo, Tu halê min dibînî. Min ji bavê xwe re got ê emelîka we şefa ji min çêkê û qîma xwe neanî. We çûma li cemamê xwe Ebdala dixwest emeliya me we bixê nav tîcareta xwe de. Aho aho! Bavê te wek rovî xwe dide vî alî û wî alî. Û evê te Ebdala jî dayî dû tîcaretê û pera. Silav pera ve li kesî nedikir. Vê cem got ti kes we nîne alîkariyan bike ji amêm Ebdirehîm pê ve. Ê çi dixwaze birazî? Ez dixwazim te alîkariyan bike bi emeliya min û bi soz bes ez bişuxilim ez ê we perê te hemka dime te. Ser çavê me ehle û sehla birazî. Tu jî wek her du zarokên Şiyar û Şivan i ser çavê me ehle û sehla. Wey tu sax bê amo heke tu we ti kesî min nebê tu li halê xwe dixwedî kî min î. Ser çava birazî ehle û sehla. Tu sax bê. Bes roja hûn dikevin tengayê min berê xwe didê apo. Wala wilo çêbû amo. Rehma Xwedê li bavê min be tim û dayîm digot di nav zarokê min de tu qenc i. Oy tu sax bê amo, Xwedê emrê te dirêj ke û te kêm neke ser serê. Ehle û sehla ser çava birazî ez ê alîkariya te bikim bes divê te jî ha ji apê xwe hebe. Erê amo, ma ez ê çawa hej tişt te nebim. Xwedê birazî ana pere di nav destê min tune ne. Tê li bendî lê apê xwe bê şivan hetayî ji Alemanya pere bişîne, ma çilo ez nadim te? Ez zanîbûm heke xwedîkî me hebê tu şivan in û we xwedê we kêm nekê ser serê min. Ser çava birazî ehle û sehla. Ma kesî we tune berê ji min pê bi birazî. Wey tu sax bê amo. Ehle û sehla. Niha pisyarekî. Bêj birazî. Wer hatibê sosyal û we çiqas a? 600 dolar e 600. Walla baş e bes we heyvekê de we berî min nakê. Birazî em ê te bin misteşfê em ê emeliyate çêkin û her heyve me hinkî bidêne teqsît. Walla baş e. Amo ma şivan haya Almanya. Negiyayê ye walla. Wer ku derê na? Li Tirkiyeyê di hepsê de ye. Bes ji hepsê bê berdan û herê Alemanya îqame stend û ratib stend ez ê wê çaxê bi te dim. Hehew, mişo nemre heta qîfar şîn werin. Ê birazî bêhna xwe fire bik. Ma çi bi dûme de heye. Ê meriv do mir ştexilî got di rojê de zî ji hepsê berdim wê here Yûnanê û ji Yûnanê wê meşê here heta Elemanya. Xatirê te amo çûm. Ku di birazî? Ez ê çim û kengî şivan giha Elmanya û çend sal ziman bixwênê û çend sal bişuxilê hin galê ilmê pêxa ji bo ez meşvê de heciz kim. Ê bila ser çava birazî alew sala. Adamışo, sax bê, çi bû te wilo ya? Em Amê xwe Abdurrahîm bû. Amê te Abdurrahîm, xêr bû, çi lazim bû? Xwedê min got ber karîkariyan bike, emelî keşefa çêkim û ez we zihîf bim, ez karîbim bişuxulim, ez we karî ez bizewicim. Ey walla baş e, Amê te alîkarî pere bê ha. Na walla we bira ku ew jî û Amê min Abdullah jî ev henekê xwe bikin. Wey, tu çû cem Amê xwe Abdurrahman? Walla berê min û we li cem hêna. Ey de baş e. Wê rojê min hez kir ku tê xwe tê har kir vana ji ber çi yaw? Yaw ma dilêm ew dil ez xwe tê har kir rastî. Bavê xwe tirsan bo emeliyê bo çêkujin. Kê ev şîret te kiribû yaw? Cano wala. Cano? Cano! Xwedê heta cano averê te bê ev halê te ev hal e. Wema çi bikim ez xerî avê helê nîne li cem min. Çawa nîne hel? Here ji xwe re bişuxile, pere re ji xwe re bide hevdu, emeliya xwe çêke. Ma we şuxile ye, we ne şuxilî me. Çawa şuxil nîne? Were cem min bişuxile. Oh de ji nayê bişuxilim lo. Ji te nayê bişuxilê. Nexwe here cem cano lingekî ser ling deyne, temam, û ji hadiyê ji amanê xwe bike. Na, na, Amêm Ebdirehman ji Xwedê tirsê, hiş xêrê dike û ekîd ew ê alîkariyan bike. Weselam. Selam.